Mehmet Emin Özmen doğru haber. Narin Ceseda keçameya ku wek navê xwe Narin û nazik bû hat dîtin. Çima kesek vê zaroka bêguneh ku hûn dikarin mîna keça xwe jê hez bikin bikujin. Lewra piştî cinayetê ji jiyanê hat dûrxistin. Sebeb çi dibe bila bibe, însan nikare fehm bike ka çi hatiye serê vê însana bêguneh û mehsûm. Bi rojan em bi hêviyê li bendê man. Ez meraq dikim ma bi saxî nedihat dîtin. Lê divan demên dawî de wexta ku ceseda wê ya bêcan dibin keviran de weka veşartî hat dîtin, ez lal bûm. Sîstem û nîzama hiqûqî ya însanî di rewşeke wisa de ye ku bêtir sûcdaran diparêze û muhafeze dike. Ji ber ku cezaya îdamê tune ye, ji bo van sûcan cezayê müebbetê yê hatiye girankirî têdayîn. Kesên ku bi cezayê müebbetê tên mehkûm kirin, ku dema tê telafûz kirin dilê mirovan rihet nake, ji xwe ev kesan heta dawiyê jî di hefsê de namînin. Kesên ku cezayê müebbetê yê giran wan hatiye birîn, heta 30 salan encaq di hebs û girtîgehê de dimînin. Li gor hin şert û mercên taybet, ev ceza jî dibe ku were kêmkirin û daxistin. Ji ber vê yekê dibe ku ji vê müddetê kêmtir di hebsê de bimînin û serbest bên berdan. Ji ber vê yekê ji aliyekê ve wê cinayetek xovane, wehşî bi hîs û hestên cinawirî pêk were, li aliyê din qatilê ku ev qetla kiriye wê encaq 20 salan di hebsê de bimîne. Ji bo Xwedê, bi eşkere û zelalî biaxivin û bibêjin. Ger ji bo cezakirinê vî qatilî tesîmî we bikin, hûn ê çawa cezayê bidin vî qatilî? Li gor fitrat û xulqandinê wê we çi qas ceza bida vî qatilî? Bihêlin ez pirsek ciddîtir ji we bikim. Lê pêşî lêborîna xwe dixwazim û min bibexşînin. Ger kes û kesa ku hatiye qetilkirin xizmê wê yê di dereceya yekem de bûye, hûn ê çi cezayê bidin qatil? Herkes dikare vê pirsê ji xwe bike. Wijdan dikare derheqê tiştên ku mimkûn dibîne de nêrîna xwe eşkere bike. Li gor qenaeta min, ger em bi vî awayî çûn û hatinê bikin û li xwe bizîvirînin jî, em ê di dawiyê de vegerin ser Qur'anê. Di tolhildan û hevgirtinê de ji bo we heyat û jiyan heye. Ey kesên xwedî aqil û aqilmend, dibe ku hûn dev jê berdin. Hin kes û derdor ji hesasiyeta xelqê me ya li hember cinayetê dixwazin îstîfade bikin û li menfaetên siyasî digerin. Di serî de ji ber ku Narîn ji qursa Qur'anê dihat, dixwestin sûc bavên sersitûyê vê komê. Ji devê meta Narînê tiştek nivîsandin û gotin divê qursê de li qatil bigerin. Dûvre endamên Partiya Demê wek saeta hatiye eyar kirin, Hüdapar an jî komên ku piştgiriye didin ji vê partiyê kirin bin hedefa xwe. Wexta ev yek dikirin, behsa pevçûna Hizbullah û PKK yên berê kirin. Madem ew behsa vê yekê dikin, wê demê em jî tiştekî bi bîr bixin. Herkes dizane ku di vê pevçûnê de PKK êrîşkar bû. Aliyê din mecbûrî ma ku xwe biparêze. Di vê pevçûnê de dema rageşî hat dereceya herî bilind jî, em dizanin ku ev aliyê ku em behs dikin, namûsa pevçûnê diparast. Ji xwe herkes vê yekê dizane. Di vê wexta ku pevçûn hatibû merhale û dereceya herî zêde jî êrîşî zarokan nedikirin. Belê, ev kes û derdoran van kesan bi îftirayan sûcdar dikin. Dixwazin em behsa dane û statîstîkan bikin. Kê zarok, pîrek û ixtiyar kuştiye em lê binêrin. Mesele ne tirî xwarine. Mesele lêdana rezvan û bexwan e. Çendek berê li Qandîlê yek ji baronê şer yê ku nizane bi Kurdî biaxive, li aleyhê Hüdaparê çend kelam kir. Bilxasa ez dibêjim ew bi Kurdî nizane. Lewra ez dixwazim bêfehm kirin ku ev kes di warê edet û kevneşopiya Kurdan de cahil û nezane. Ev şexis bi kurtasî dibêje PKK li herêmê ji xeynî xwe îznê nade tu sazî, rêxistin û tevgerekê. Bi vî awayî çi dihişê we de ye bibêjin. Bibêjin dîtin û tesewurên pêşe rojê yên Hüdaparê û yên me ne li gor hevdûne. Hema weka camêran bibêjin em ji bernameya dînî ya Hüdaparê hez nakin û nerhet dibin. Bibêjin em li herêmê ciwanên layık dixwazin, loma em ji bernameya Hüdaparê bi fikar û endîşedarin. Bibêjin em ditirsin ku Hüdapar tarîx û dîroka Kurdan biparêze û Selaheddîn Eyyûbî û Şêx Saîd bike taca zêrîna serê xwe. Ji ber vê yekê mîna camêr û mêran çi dihişê we de ye bibêjin. Li pişt kuştina hovane ya keçeke bêguneh xwe ve neşêrin û Hüdaparê sûcdar nekin. Nabe û pê nare.